Hîsarla Gercuş hafizasî vê çola me zehf tiroziyê xweşik çêdibin û tirhê me jî kê ji xwe ê Kercosê û va gundê Dorayê tev de jî kê meşhûr e û qalîta wê jî kê zehf xweşik e. Em dixwazin ku tirşû febrîqesî û bekmez febrîqesî ya dimsê em dixwazin ku ji me re çêkin hinek ku îşa demîne ku bi wa bibê ji xwe dewlet 50% hîbe destekê ji bo wa jî kê didê. Me çend cara li Kercosê jî kê me got ji ziraat odesê re, ji tarimê re, ji partiya re me got kes ji me re çênake em dixwazin ku ev ji me re çêbibin baş in. Yanî ev pê şeş gundê me li ser im tevlî qezakê ve jî û li vî çiyayê me jî kê milkê me Milkî zehf vêrimlî ye, axeke vêrimlî ye û av jî kê heye sondaşê em dixwazin ku em lêxin ji ber ku ceryan xeta wê na dûr e ceryana me nîne em nikarin avê derên cihê terlî fêdê nabênin. Ew jî kê ev gunêş panelî ku ji me re derxistane projeyê wan e gerçî dewlet wê ne 50% hîbelî didê. Yan dîsa jî kê destek ku ji me re deran ya ma ew jî kê derlandirmîş bikirane baş bû.